Navê Xwedê mezin û dilovan, amade bûyêt hêja. Ez gelekê xweşhal im ku evro gel we yê beşdar im di vekirina ev projeyê stratejiyê giringê geştyarî li serê Çiyayê Zawa li Duhokê. Bêguman ev proje dê xizmeteka geleka zor ya ne bi tenê xelkê Duhokê belkî hemî xelkê Kurdistanê û wan geştyara ji diket yê ku seredana Kurdistanê dikin. Bernameyê hikûmeta herêmê du amancê serekî me hebûn. Yek çaksazî ya duyê hemecûrkirina abûra Kurdistanê. Li bernameyê hemecûrkirina abûra Kurdistanê de me pêxweş e û hemû hewlêt me ji bo hindê bîne hem hikûmet projeyê geştyarî Gel bernameyê aborî li Herêma Kurdistanê de wekî kiştûkalî, wekî senetî yan pîşesazî cêbecê biket. Bo hindê de serçawêt dahatê li Herêma Kurdistanê zêde bibin û em mecbûr nebîn bes pişta xwe serçawekê dahatî dahat bibestîn û girêdin. Lêre de cê xwe de ye spasiya hemî wan kompaniyêt kertê taybet bikin ku digel hikûmetê de beşdar bûy bo cebecêkirina çendîn projeyê stratejî. Û lêreş cê xwe de ye ez spasiya kompaniya UB Holding bikim ku ev projeyê hûyê bi serûber û ciwan lêre cêbecê kirî. Hêviya me ew e ku beşdar bin berdewam hemî kertê taybet ge hikûmetê beşdar bin zêdekirina projeyê geştûguzarî û pîşesazî û kiştûkalî û cêbecêkirina ew bernameyê diyet hikûmetê heyî bo pêşexistina jêrxanekê aboriyê bihêz li Herêma Kurdistanê de. Bernameyê me yê dî çaksazî bûye li Herêma Kurdistanê ku roja berayê me yê dest avêtiyê û heta ev re em dê berdewam bîn. Her çend e karekê asan niye û gelek astengîş yê bo vê kabînê û bo me hewl dayî dirust bikin bo hindê ev bername wekî xwe cêbecê neyête kirinê bes ez we piştrast dikim ku dê berdewam bîn li cêbecêkirina bernameyê çaksaziyê li Herêma Kurdistanê de we Xwedê piştîvan bît, hingî ji piştîvan bin, çi tiştek pê çênabît rêkê li me bigirî. Rast e asteng zor in, rast e rengê berjewendiyê geleka digel hindê nebin çaksaziyeka rasteqîne li Herêma Kurdistanê de bête cêbecêkirin. Bes ez hez dikim hing bizanin ev tiştê me kirî me bîr û bawerê kirî, me baweriya bi Xwedê hebî û zêde û bawer me bi xwe zêdeş baweriya piştîvaniya hingû hey wekî xelkê Kurdistanê û çaverêyê piştîvaniya hingûyî nebû hindê berdewam bîn li cêbecêkirina bernameyê xwe yê çaksaziyê sertaserê Kurdistanê de. Saleka nexweş me pirê kir. Ev korona hatina koronayê û zor dabezîna nefta yanê se'ra neftê û barê aborî ku têk çûyî karîgeriyeka xirab li ser Herêma Kurdistanê û jiyana hevwelatî di Kurdistanê kir. Bes cê xwe de ye spasiya xelkê Duhokê û yê hemû Kurdistanê bikem bo hindê di xwe ragir bîne û baweriya xwe bi Herêma Kurdistanê bi kabîna hikûmeta Kurdistanê li dest nedaye û piştîvan bîne heta vê gavêj. Sererayî hindê ku budce Herêma Kurdistanê ev e bûye heyva 11 hêjta li hikûmeta Iraqê bo herêmê nehatiye. Bes em yê pê çêbît berdewam bîn û ne bi tenê berdewam bîn belkî projeyê stratejî ji Herêma Kurdistanê li ser hemû astê Herêma Kurdistanê projeyê stratejî vekeyin û dest pê bikin. Cê xwe de ye spasiya hinguhemiya bikin û ez hez dikim wê bawerê de bin û dilniya bin. Ku li dahatî de dê wezê Kurdistanê inşallah berev wezekê gelekê baştir çît. Aboriya Kurdistanê dê pêşkevît. Bo vêş me pêtiviyê piştîvaniya hingoya hey, beşdariya hingoya hey, çi wek hawlatî, çi wek kertê taybet, çi wek hikûmet, em îş digel we dê heme hewlekê deyn bo hindê Kurdistana xwe berev pêştir bibeyn. Seqamgîriya emnî û siyasîş ya giring e. Bi wê çendê em digel wê de ku seqamgîriya siyasî nav Herêma Kurdistanê de bête parastin û seqamgîriya. Asayîş û tenahî û emniyetê ji Herêma Kurdistanê bête parastin û ya em pê çêdibîn dê keyn bo parastina jiyan û kerameta xelkê me. Min nevêt ez zêde wextê hingu bigirim li dîmayiyê careka dî destxweşiyê li hingu dikem, spasiya hingu dikem. Hêvîdar im rojî û taetê tingu Xwedê qebûl ket. Înşallah Xwedê temenê serokê me dirêj ket û Xwedê Kes û karêt şehîda sebr û tehemulê bidetê û mertebêt mezin bidete şehîdêt me û heme ew kesêt ku ezîzêt xwe li dest day. Înşallah ê cêwa biheşt bît. Em minetbarêt zehmet û mandîbîn û xweragiriya pêşmergay ne, lêre careka dî spasiya wan dikem û hîvîdar im hink hemiş xelkê Dihukê, xelkê parêzgeha Dihukê, xelkê Herêma Kurdistanê wextekê xweş in ku hebîtin û Pêç wextekê xweş li vi projeyê û li cê dîş li Kurdistanê cê gelekê xweşê tey hîvîdarên ew cîş bêne çêkirin û bêne di xizmeta xelkê Kurdistanê de. Gelek spasiya got dikem. Înşallah dê het serkeftî bin Kurdistanê ji di her ya avedan bît.